Antilogya çiye anjem bibêjin di dîroka felsefeyê de ev têgih tê çi wateyê. Ad vê vîdeoyê de bi awayekî kurt em ê vê têgihê hinekî şîrove bikin. Antilogya têgihekê felsefeyî ye û bêtir ji aliyê filozofên sofîst û pîromparêz ve ji bo hebûna tez, delîl û angaştên dijber hatiye bikaranîn. Li gor nêrîna wan meriv dikare li hemberî hemû teorî, tez, delîl yan jî angaştan, teorî, tez, delîl yan jî angaştên dijber ku bi qasî yên berî xwedî hêzin raber yan jî pêşkêş bike. Ev yek jî wiha dike ku angaşt û ramanên cuda di hişê mirovî de aheng û dengeyê kêpek bînin û bi vî hawî jî tez û angaştên ku têne parastin ji holê radibin yan jî pûç dibin.